Bi rastî em dibînin careke dînê şerê cîhanê sêyemîn ku di hundir Rojhilata Navîn de careke dîn gur dibe ye û li vê derkê de pêk tê ye. Em dibînin ev şerê hane tê çêkirine li Îranê, li hundir Sûriyê hate çêkirin, ev nelihevhatinê hane têne çêkirin. Bi rastî em pêwîstiyeke mezin heye ku di vê merheleyê de em gava bavêjin em li kîlek ew banga aşîtî yê ku Rêber Apo bang kiriye. Bi rastî ew gavê yekemîn hate avîtin ku li çiyayê azad ku li wê derkê rawestandina çek û sileh kirin ku destpêkê merhelake siyasî bikin, merhelake ku li vê derkê de aşîtî pêk were. Lê em dinêrin heta birê hîro di hundir dewleta Tirkî de ti gavin arînî natine avîtine. Heta birê hîro li gor gotinin ew dibêjin, li gor tesrîhin ew didin, li gor ku Bahçelî tesrîh kiriye ino gava yekê ji aliya em bêjin Partiya Karkerê Kurdistanê de hate avîtin lê li ji aliyê Tirkî de heta niha ti gav navîtî avîtine. Em di destûrî Sûrî de hem li Bakurî Kurdistanê hem li Rojavayî Kurdistanê hem li Rojhilatî Kurdistanê ku em kanibin mafê xwe wekî gelên Kurd bigirin dest. Û eynî demê de me di Sûrî de jî em ne li dijî parçebûna Sûrî ne, em her tim dibêjin di destpêka şoreşa nozdeh Tîrmehê de heta roja hîro ku em dibêjin em yekbûna Sûrî, gelên Kurd, gelên Ereb, gel her kes bigên mafê xwe. Em ne li dijî ku belkî gelek dewlet dibêjin tek al, tek reng, tek ziman. Em li dijî wê gotinê ne. Her kes bi rengê xwe, bi çanda xwe, bi zimanê xwe, bi hebûna xwe xwe derxê pêş. Lê dîsa em jî hewldanê me vê çê bibine. Bi rastî jî ku em kanibin banga Rêber Apo a Aştî û Civaka Demokratîk em kanibin pratîk li erdê pêk bînin û em hazir in. Yanî êdî em dibêjin Dem hatiye şerê sîlehê were rawestandin, êdî em li ser tewla rûn in. Lê em dibînîne lawastiya dewleta Tirk heya kîjan astê, lawastiya xwe bi vê bangê re û bi taybet jî ti gavên cidî wana navêtin. Bi taybet jî piştî daxuyaniya Baxçe, Dewlet Baxçelî beriya demakê ku got baskê yekemîn yê aştiyê Rêber Apo daxistiye êdin jî em ê ser temam bikin. Lê ema di pratîk de tiştekî li erdê tune ye.